Em Partî Yekitî Niştimanî Kurdî li Herêma Kobanê em banga xwe li hemû gelê xwe yî Başûr û li hêzên siyasî, netewî û bi taybet Barlemantera Kurdistanê ku bi rola xwe netewî rabe li dijî şerê navxweyî û şerê kurdiyetî kurdiyetî. Em çawa li pêşmergan dinêrin ku hêzekî netewî ye, dilopa xwîna wan li cem e giran e, wekî ku dilopê xwînên gerîla ku li cem e bi qîmet û giran e, çawa ku qendîl biyê kaniya şoreşê ye, em dibînin ey serkeftinên li kijan halî Kurdistanê, ew destkeftî hemû gelê Kurdan, ew her hemû destkeftî gelê Kurdistanê ne. Ji bo vî hawî em banga xwe dişînin hemû ji hêzên netewî ku bi zimanê diyalogê, bi dirêjkirina destê aşitiyê, ne bi çanda şer, ne bi çanda hevkuştinê, çanda diyalogê ku pêşkeve. Ji ber ku em dinêrin ey şerek li Başûrî Kurdistanê ji berjewendî dewleta Tirkiye û kesên hevkarê wê ye, ne ji berjewendî gelê Kurd e. Ji bo vî hawî em dibînin derbasbûna kesê ku nav li xwe dikin Pêşmergê Roj li ser xeta germ cê ku bûyer lê derketiye, Ev ne di cihê xwe de ye, ev gelekî bandora xwe li parçeyê din Kurdistanê dike, li diyaloka mabêna gelê Kurd de dike. Ji bo vî hawî ev saha ne saha wan e. Em bi vê de girê didin pirsgirêka Şengalê. Wek çawa em dibînin hêza parastina Şengalê kesî ku Şengal rêzgar kiriye, ew rêveberiya xwe ew kanin rêveberiya xwe bikin ji gor erf û edet û teqalîdê wana. Wek em dibînin çi guftugo, çi diyalog bi gelê Şengalê bi Şengalê re were çêkirin gerek temsîla gelê Şengalê jî tê de hebe. Ji bo vî hawî careke din Em banga xwe dişînin ji birêz Serokê Eqlîmê Kurdistanê Nêçîrvan Berezanî ku bi rola xwe netewî rabe. Ev şerê di mabêna Kurdan de nakeve xizmeta gelê Kurd. Destkeftiyê Kurdan destkeftiyê hemû parçan in. Ji bo vî hawî em partiyê bajarê berxwedanê, partiyên Kobanî ku bû kela berxwedanê, Em banga xwe dişînin, em ne bi vî şerî re ne, ev şera xizmeta gelê, xizmeta Tirkan dike û gor berjewendiyê Tirkan in. Ji bo vî hawî em li dijî vî şerî ne û em rola kenekê spas dikin û em dibên gerek keneke bi rola xwe rabe ji bo temsîla her çarparçeyê Kurdistan dike ku Zimanê diyalogê pêşxe di mabênê hemû partiyên siyasî de û hemû hêzên siyasî. Ji bo vî hewî careke di em dibêjîn em ne bi şeran e, şer gor berjewendiyê dewleta Tirkî ne. Di taliyê de em dibêjin bijî yeketiya gelê Kurd, bijî biratiya gelê Kurd, bijî berxwedana gelê Kurd.